De ka em xêrhatina Xudan bikin di nav xwe de. Dostê min, berê aniha di va rojên çûyî de me fêr dibûn ser sozên Xwedê û ew tiştekî gelekî qenc bû ji me re. Em fêr dibûn ku em wêrisê van sozan e û gerek e ku em van soza bigirin û ser ku em hemû soza zanin lê em ê li benda wa bin. Em ê li benda mucîzeteke ku hîn çênebûye bibînin. Em wekîlê Xwedê ne û me dest bi nameya di duwan ya Korontos beşa yekê û ayeta bîstan kir, Ji ber ku çiqas wadên Xwedê hebe, erêyên wan di wî de ne, ji ber vê yekê binavgîniya me bona bilindahiya Xwedê, amîn jî binavgîniya wî ye. Naxwe, em fêr dibûn ku her sozek ji sozên Xwedê, çiqas ku hijmara wa bê, Di wê roja ku tê de tê naskirin, tu dikarê ku ragihînê ku Xudan Îsa ku berê gotiye erê ji bo vê sozê û ewî berê gotiye emîn. Me ev berê got ku di Îsa de heye û wî berê got bi vê sozê bigire heger tu dikarê got fêm bike ku Xwedê soz daye ku te pîroz bike û di kitêba pîroz de pîroziyan te heye. Û got tu dua bikê Xweda wê wê pîroziyê bide te. Û tu dikarê ku tu bêjê ew Xweda tekîd kiriye û amin e. Ev soz erê û emîn tê de ye û ew tev de ji bo bilindahiya Xwedê ye. Naxwe, sozên Xwedê nehatin dayîn ji bo ku em tenê jiyaneke qenc û tenduristiyetek qenc em derbas bikin, lê ew ji wilo zêdetir e. Bûyer bi çi ve tê girêdan? Tê ve girêdan ku Xudan bilindahiyê bistînê. Naxwe ku te şifa stand Xweda wê bilind bibê. Û em dikarin vê bi rengekî dibêjin, heger te şefa nestand, Xweda rûmetê nastînê. Heger tu di jiyanê de serkeftî, Xwedayê pîroz bibê û bilind bibê. Lê heke tu ketî bin deyna de, Xwedan qet bilind nabê. Xweda wê berdewam bike ku bilindahiyê bistînê diriya wilo re. Gerek e ku tu xwe ezmûn bike li gor gotina Xwedê. Û dawiya ayetê dibêje, Qenc bibîsin dildarin û. Ber ku çiqas wadên Xwedê hebe, erêyên wan di wî de ne, ji ber vê yekê binavgîniya me bona bilindahiya Xwedê, amîn jî binavgîniya wî ye. Naxwe, ew tişt bi karên me pêk tê. Heger em sozên Xwedê pêk neyînin, ew di jiyana me de çênabin. Heger tu berdewam bikê ku tu mukur bê û tenê Xwedê wê wê pîroziyê bidê te. Ez bawer dikim ku Xwedê wê wilo wisa bikê. Tu bawer nakî, lê tu xwe qaneh dikê bi tiştna ku qet çênabin. Û berê Xweda pîrozî dayî te û aniha Ji te tê xwestin ku tu vê pîroziyê bi kar bînî. Çawa ez dikarim pîroziyên Xwedê bistînim? Ma wê kitêba pîroz tu rêberiyê ji min re bike? Çawa ez dikarim pîroziyên xwe bistînim? Di nameya Îbraniyîn beşa şeşa û ayeta 12, Da ku hûn teral nebin lê belê li gor wekoka yên wat kirinan bi bawerî û sebrê ve mêras girtine bikin. Ka ez ayeta berî wê jî bêjim? Û em ê û em dixwazin ku bona hûn bigihêjin bi tûmiya ewledariya ku hêviya we dide, her yekî ji we bila eynî xîretê bide, da ku hûn teral nebin, lê belê li gor we koka yên wadkirinan bi bawerî û sebrê ve mêras girtine bikin. Dema we Încîl fêm kir di cara yekemîn de we biryareke rastî ji xwe re stand û ji dev pêşa paşeroja xwe berda. Ev e rêka rastî. Ez ez min xewn nedît ku ez vî tiştî bikim. Lê anha ez ê Xudanê bi tenê xizmeta wî bikim. Û ê dijmin we winda kir û ew dixwaze ku anha ewlehiya we bi Xweda bişkîne û hûn dest bi erê dikin ku ew Ne wisa ye, yek ji wan şagirtan wek ku hûn dizanin diz bû. Erê, Yehowzayê Îsxeryotî ew diz bû û xayîn bû. Erê ev wekokeke ne qenc e. Û wekok ne ne qenc hene di cîne dî de jî û ew nizanin ku çi qasî tadê li xwe dikin, li jiyana xwe yî rawanî dikin. Hemû yên ku xerabiyê dikin ew ne tenê xwe ser Xwedê qenctir dikin, Lê tenê lê heta di ebediyê de jî. Di nameya Korintiyan de beşa şeşa û ayeta deha, Şandê Bolus çi dibêje? Dibêje deh grûp ew yê ku padîşahiya Xwedê nestandin û heger tu yek ji wan grûpa bê tu dikarî ku tu ji bîr bikî. Û heger tê rewanê xwe bidê îx şerxwaz tê tê tadariyê li li dostên xwe bike û tê ruhê xwe winda bike heya bê dawiyê. Gereke em vî tiştî bidin xuyakirin û dema ku hûn gotina Xwedê fêm bikin ew ê rêka min ronî bike û ez ê biryarê bistînim û ez paş de venagerim. Û em dixwazin ku bona hûn bigihêjin bi toniya ewledariya ku hêviya we bide. Her yekî ji we bila eynî xîretê bide. Da ku hûn teral nebin lê belê li gor we koka yên wadkirinan bi bawerî û sebrê ve mêras girtine bikin. Çawa ez ê sozan bistînim? Bi baweriyê û bi sebrê jî. Bawerî çi ye bi taybetî? Ji yên ku qet nizanin hîn bibîsin vê ayetê. Lê bawerî ew e yê ku ewlehiya bi yê ku tê xwestin û bi baweriya ku bi wan tiştê ku nayên dîtin. Nexwe aniha du naskirin ji me re heye ser baweriyê û çawa ev baweriyê em distînin? Di nameya Romiyan de beşa deha û ayeta hevda Bawerî bi mizgîniyê û mizgînî di gotina Xwedê de ye. Bi rengekî dî, dema ku hûn dixwînin û hûn mijgûl dibin pê û hûn gotina Xwedê fêm dikin, hûn ê fêr bibin ku hûn dengê Xwedê bibîsin û dema hûn dengê wî dibîsin, hûn baweriyê distînin. Naxwe, bawerî bi vê qenaetê ye û bi vê tekîdê ye. Ev bawerî bi wan karên ku nayên dîtin û yê ku hûn dizanin ê we ne. Ji bo ku hûn bistînin ew e rêya ku hûn sozan bistînin û bi baweriyê ve çi jî sebir jî. Naxwe kam bînin ber çavê xwe ku we biryar da ku hûn tiştekê bikin ji bo cara yekemîn de hûn ketin. Hûn bi futbolê nelîstin û hûn dikin ku hûn bikin û lê hûn nizanin. Lê heke we temaşe kir ku yên din çawa dileyîzin û çawa wê futbolê digirin, hûn ê eynî wan kara bikin. Û heger ew tişt li ba we hebe, hûn ê ji wilo çêtir bin. Lê bi kêmasî hûn ê karîbin hûn şa bibin bi lîstika futbolê re bi dostê xwe re û bawerî eynî ev tişt e. Hûn bi hewceyî sebrê ne dostno. Gereke hûn sebrê bikin. Xweda wê min fêrî wê bikê, ez ê serkevim. Ez dizanim ku ew ê wisa bikê. Xweda qenc e. Gerek ez sebrê bikim. Heke ev tişt bi ser neket, bêje ya Xwedê min got, min got qey ez tiştekî qenc dikim, lê ew bi ser neket. Hey bavo! Ez rica dikim tu ji min re bêjê çi di jiyana min de çêdibe. Ma qey dibe ev soza hanê neamibe? Helbet ew wisa ye. Ma dibe ku Xwedan gotina xwe bi bi kar neyne? Helbet Xweda gotina xwe bi kar tîne, bi cî tîne. Naxwe ya Xwedan min fêr bike, ez ê bawer ez ê berdewam bikim bi baweriyê û ez ê guh bidim nameyan û ragihandinên Xwedê. Dema ku ez bi we bawer nekim, ez ê bi we fêr bibim. Hey dildarino! Di wê dema ku hûn ronahiya Xwedê distînin, yê ku hûn pêwistiya wê ne, ew e ku hûn tiştekî bidin. Hûn ê hemû ewledariya yê şêrxwaz ser jiyana xwe bişkînin û hûn dikarin temametiya sozên Xwedê ji xwe re bistînin. Hûn ê sozên Xwedê bibînin ku di jiyana we de pêk tên. Xwedê sozên hêja û ê ku têra me dike ji bo hemû hewcedariyên me, ji bo jiyana me temam anî. Çiqas ku sedem mezin bin di jiyana we de, sozek ji Xweda heye ji bo çareseriya astengiya ku li ber we heye ku bike. Gereke sebra we hebe û gereke hûn bawer berdewam bikin heya dawiyê. Erê ez xwe pê digirim lê ev kar pêk nayê. Lê Xweda qet derewa nake. Xweda Xweda helbet yê sozê xwe bi kar bîne. Em vî tiştî di jiyana pêxember Daniyel de dibînin. Xwest ku zanîbê wê çi bi gelê Îsraîlê bê û Xwedê ew ber bi. Demekê bir ku xwe cuda bike û Daniyal demek stand ji bo rojê û duayê û Daniyal mirovekî ku bi Xweda re dimeşî, zilamekî ku xewn di rave dikirin, zilamekî ku ragihandin tefsîr dikirin û dizanîbû ku xewn çi tefsîra wa ye û gerek çi bike. Lê ew bi hewceyî ku bersiveke bi wî demê de bê, ewî gelekî jêhatî bû. Û di rojan din de ew li ser çokan bû û di roja sisiyan qet nesekinî, di roja çara de lê gele lê gelek ji me ew west em westiyan lê daniya li wê derê me di hebûna Xwedê de û roja pênca şeşa û hefta jî derbas bû û heftiya din jî hat û 14 roj derbas bûn û Daniyal hîn li wê derê bû û roja bîstan hat û Daniyal hîn li wê derê bû. Û ew eynî ew jî hatiye hanê hîn berdewam dikir. Û ew gotin negot ya Xwedan ne gerek e gotin min îcbar bike ser her tiştî lê got Xweda wê bersîvê wî bidê lê helbet wê bersîva wî bidê. Dildar no. Heger Xweda bi we re axifî û sozek da we bi pîroziyeke mezin ji we tê xwestin ku hûn tenê sebir bikin. Berdewam kir Daniyal ku şer bike di wê cengê de û tiştê ku got got. Û anha hemû tişt di jiyana me de ew fêkiyê yê ku em dibêjin ew ne tenê di karê me de, ne di riya rojiya me û pêşkêşiyên me de. Ez nehatim vê derê ji ber ku min rojî dikir wek Daniyal, lê belê ji bo wan gotinê ku te berê gotin. Erê dostno ji bo wan gotinê wa, ev e bersiva ya ku gereka hûn li benda wê bin. Ev e ew bersiva ku yê bihêlê jiyan bê bihêlê hemû hêzên ê dojehê dakevin erdê. Ev e ew bersiva ya ku wê hêzê bide we da ku hûn di hebûna Xwedê de bisekinin hûn bêjin erê hey Xwedan spas ji te re. Ez bi ser ketim. Ez bi ser ketim. Hûn ê bi ser kevin. Yên ku di heta dawiyê disekinin Xudan dibêjê ew ê ku rizgar bibin. Erê, ez rica dikim ya Xudan min fêr bike. Ez dixwazim bi ser kevim. Ez ê bi ser kevim û dijmin nikarê ku min bindest bike bi navê Xudan Îsa. Çi ku Daniyal di rojan diduwa de sekinî an westiya. Îro Ya Xwedê ez wê stûnê tavêjim. 20 roj derbas bûn û şev ez rojê min digirt û min li mêj dikir. Ya Xwedan ez bawer dikim ku te her tim duayên min dibîsê. Lewma hey dostno cihê rastî bistînin bi rêka bi Xwedan Îsa re Xweda wê bi we re bê bi navê Xwedan Îsa. Spas û rûmetî ji Xudan re. De ka em veguhizin parçeyê pirs û bersîvan. Ma çê dibe kesê bawermend herê cem bijîşkê ê nefsî? Ev rengê pirsa ku bê bawermend dikarê ku tişt nabikê, helbet dikarê. Ew kesê ê ku nefsa me îlac dikin ew hineke zane ne û dema ku ew di hebûna Xwedê de bin, helbet ew berê çareserî ji astengiya re ba wî hene ku hêz temametî li ba wî tune bê lê ew qenc e. Lê anha dildar in û deka em bisekinin da ku em civîna xwe bi temam bikin bi duayê. Serê xwe daxin û çavê xwe damirînin ji kerema xwe re. Xwedê dikarê û ew dixwazê ku kar bike. Ew ê kar bike wê wê mucîzeta di jiyana we de bike. Ev fersenda we ye da ku hûn têkevin hebûna Xwedê de. Hey bavo! Te ev ragihandina ku anha me stand ne ji nişka ve da me. Lê belê te çavê me vekir. Hey Xudan, da ku em karîbin û em zanîbin ku ewledariya me bi te re heye û ku em ê hesabekê di roja dawî de ser xwe bidin û rêka ku em ê jiyana xwe pê berdewam bikin îro em diyar bikin. Heger em wek şagirtan jiyana xwe derbas nekin ku em gotina te bi kar bînin û heger em ne mirov ne, heger em mirov ne, Mirov newestiyayî bin û em qet guh nadin gotinê ku te digotin. Lê hey bavo, ev tev de yê paşerojê bûn. Ti armanc tune ye ku em lomê li xwe bikin. Tiştê ku gerek em îro bikin. Ew e ku em biryar bidin bi wan karên ku me li dijî te kir û eynî wê demê de ya Xudan em tên û di hebûna te de pîroz hebûna te pîroz de disekinin û em bangê hebûna te dikin û em bi hemû dilê xwe bawer dikin ku tu dibîsê û tu bersîvê didê ji duayê me re û tu me pîroz didê tu me pîroz dikê bi pîroziyên mezin. Hey Xudan ev e ya ku ez ji te dixwazim di vê demê de. Ez dixwazim ku tu guhertinekê bikê di vê jiyanê de. Guhertinekê di jiyanê de ku fêkiyên qenc bidê da ku ew xelk ji dev karên neqenc berdin û hemû bûyerên ê paşerojê û dest bi jiyaneke serkeftî bikin. Erê hey bavo! Ruhê min dicivê û bi ruhê wan xelka ve dibe yek hey bavo! Derbas bibe têkeve jiyana wan mirovan de ewên ku anha bi me re dua dikin û ji bo wan mirovê ê ku pê dihesin bi westabûnê û yê ku dinalin bi sedema Iblîsê ê ku êrîşî wa dikê û wan mirovê ê ku Iblîs wa bindest kiriye hey Xudan were wan mirova pîroz bike di vê demê de. Û yên yê şerxwaz gereke aniha dev ji jiyana wa û dilê wa û nefsa wa berdê aniha. Erê hey Xudan gereke azad bibin ji vê hêza xerab, ji vê bindestiya ku ew astengî kiriye jiyana wa de û jiyana wa xera kiriye û qebûl nake ku aştiyê bidê wana. Hey bavo were û hêza xwe diyar bike. Were û dest bide wan mirova. Were ya Xudan û wan jin û mêra hembêz bike. Te ya Xudan hêzek da me teva, te ewladarî jî da me hey Xudan. Û hemû tiştê ku gereke ji me re ku em serkevin li ba me heye. Hey bavo bi navê Xudan Îsa Mesîh ez ji te dixwazim ku tu werê aniha û tu dest bidê wan mirova. Ewên ku astengiyên mezin li ba we hene, pîroz bike ya Xwedan wan mirovê ku dinalin ji ber astengiyên girtî ya Xwedan wan pîroz bike û hêza xwe diyar bike di hemû aliya aliyê jiyana wan mirova de. Hey bavo! A mucîzeta çêbike, şefa bike û azad bike û guhertinê bike di vê jiyanê de Xwedayê min. Nalîna wa temam bike biseknîne hey bavo ez dua dikim aniha wa ji te dixwazim ku tu nimeta xwe û navê xwe ya Xudan tu pîroz bikê her mirovekî ku li vê derê hazir e. Ez li vir im ji bo ku ez bi navê te cengê bikim û ez şer bikim li dijî hemûyê şerxwazan û ez ya Xudan ez pîroziyê nadim heger sihr û bend hebin. Qet ez guh nadim binketina wan mirova, ez qet guh nadim hemû sihrê ê ku dixwestin ku bikin, lê hêza te ji her tiştî mestir e û tu dikarê ku an hewa azad bikê. Tu qet ne ê ku tu bişkê û her kesê ê ku bi navê te dilivê dibê ku qet nayê şikestin. Û ew mirovên ku ku bi navê te jiyana xwe berdewam dikin, ew dibin leşkerine hêja û yên yên dijmin dişkînin. Û ez aniha vî karî dikim. Ez hemû hêza yê şerxwaz dişkînim. Ê ku jiyana va vî mirovî bindest dikir û vê jinê. Ez ez emir didim hemû hêza yê xerab ku aniha di vê demê de dûr kevê. Û qap hemû qapî li hemû derî li vê demê de vebin li pê bi navê Xwedê Xudan Îsa. Ez dua dikim bi navê Xudan Îsa ku ev mirov tev de karê xwe karê te di jiyana xwe de bibînin û ez emir didim te hey Îblîs ku tu hemû êşekên me tu bibê û tu derkevê ji jiyana van mirova teva û tu herê û qet venegerê bi navê Xudan Îsa. Amîn.